Temaşevanê hêja, bîrê xweştevî, xwişk û birayê hêja, temaşevanê Kenara Rojava TV, Rojavayê Kurdistanê û hemû Kurdistan û cîhanê, em xêr û silameta hatin xeleke nû ya Derd û Derman li ser Kenara Rojava TV. Îro xeleka me taybetî ye li ser beşê telasîmya, nexweşiyê telasîmya li Rojava û bi taybetî li bajarê Qamişlo. Em ê vê mijaran guftugo bikin bi textora re, pîspora re, ev nexweşî çi ye, çi sedemê wê nakêne, Çi çareseriya wê nake, çilokê xwe jê parêzê, çi jiyana va yên xweşik û teslîma bar çêdibê xweşxana ya girêka li bajarê Qamişlo ya Heyva Sor. Kerem kin, fermo. Mêvanê me Doktor Emced Alî ye. Em ê va pirsa ser teslîmê jê bikin li nexweşxana ya girêka ya Heyva Sor beşê teslîmê. Tu xisna dît xeleka me. Ser çava diktor. Çavê baş diktor. Em gelek spasiya dikin te wextê xwe da me. Em jî spasiya we dikin ya ehlen û sehlen. Dor ev nexweşiya xemgîn niha rast dikim hatine beşekî sax nexweş hemû telasîmya ber. Ev telasîmya çi nexweşî ye û ji çi cudayiya hinekê ji kêmbûna xwînê ye? Telasîmya pêşî ez dixwazim ez ji bêjim ino ne seretan e lê ino em ji kêr dibêjine telasîmya di serê xelkê de ino telasîmya yek ji Jê veciniqin. Veciniqin ew dibêjin ev jî şiklik jê seretanê na ne seretan e. Telasîmya nexweşîk wîrasî ye çilo wîrasî ser cînata ye bi zewacê dineqile zikmakî tê yanî roja ku însan çêdibe pêr heyî ya pêr tune. Ne yanî em bi erebî bêjine mukteseb, ne mukteseb e yanî ne yek heyî pêr tune dûra pêr çêdibe. Çê dibe zikê ya xwe de zikê ya de nexweşî pêr. Rast e ya heye ya tune ne enola mezin dibe dûra pêr çêdibe ê pêr tune bi pêr tune. Îca ana em ê bêjin bê çî ewaya telasîmya nû di hundirê xwînê de tibê sor hene û ê spî hene. Ana ê sor di hundirê wê de murekebek heye em jê re dibêjin hîmglobîn yanî ew protînatin hemûda mîniyê yê Tertîbik mueyen ji wan heye yanî bi şikilkî tê bi dû hev de tên sefandin. Ana wexta yek ji wana xeta hebe ya kêm be ya tertîbak xeta di vir de hebe. Ew cînatê wa çêdibe wextê zarok ji diya xwe de çêdibe. Cînata çêdibe. Ew tertîba hundirê ku tiba sor go xetaek tê de hebe ew tiba hanê 120 roja nikare bieyîşe. A normal 120 rojê fe teqe. Wexta teqe çi çêdibe ew hisnê hundirê wê hemû dikeve nav xwînê de fe nexweş îca dikeve meşakila de wek çi Ana wexta ku îro ew tiba sor em dê înhîlal dem jêr yanî telasîmya yek ji eşkalê înhîlal dem li wîrasî. Fe li vê de ew xwîna mezin wexta ku ew tiba sor diteqe hesin dikeve nav xwînê di zêde dibe nexweş li vir ca fiqirdem pêr çêdibe. Fiqirdem pêr çêdibe bêhna wî diçike. Hîn zarok e, emrî şeş meh e. Ti wilo lê dinare şeş meh xuya dibe. Yanî nîşanê û kêmbûna xwînê li hemû pêr çêdibe. Belê, belê. Zarokek biçûk çêbûye. Zer e, lewnî wî tûlo lê dinare zer e. Ewila wê na. Bêhna wî diçike. Nexweş xwarina xwe naxwe, tu dihesê te'b cem heye, şîr ve naxwe, ca wî wî dibe cem textor. Ji her tehlîla çê dikin dinare va fiqirdem cem heye. Tam jî di wextê zarok ji diya xwe re çê dibe, ew nexweşî lê xuya dike û pêr dice. Belê pêr heye bes kengî îca wilo xuya dibe ser emrê şeş meha. Berî şeş meha nexuyayî. Şeş meha îca xuya dibe, zerbûne, bêhna wî diçike, te'be. Li vir tehîla jêr çê dikin, îca fiqirdem pê re yê. Îca ji wê piştî şeş meha de îca em karin keşif bikin û nexweşî pê re heye ya na. Tu em te ji aliyê zanistî ve goto ku ew gluka xwînê ya sor hîmoglobîn tê de, hîm ew proteîn tê de. Belê hîmglobîn, hîm bi zimanê latînî hisin e. Hisin e. Globîn mişkile di wê de ye. Ew nake yanî temenê glukeyê xwînê kurtir in. Êdî 120 roj in. 120 roj ne. Ev nake me laşî nikare xwînê jê re biawdên jê re. Doktor wexta got çê jî dibe, wexta got ewidîne jî, wexta got ewidîne bi şikilkî ne rast diewidîne. Me teyî weka wila me got dîsê ê xerabe çê dibin. Ne ê rast in, ne ê normal in. Doktor ev nake cihane digotinê digo hejariya xwînê ya Ya navçe derya navîn. Wek edî jî de fiqir dem behr mutewessit. Çima yani welat vî welatî bêhtir heye? Bela. Ana jêr dibêjin fiqir dem behr mutewessit ne enû di va bajara de heye na ewila wê di vir de dîtin û hejmara wa zêde ye. Bes li xêr cî jî heye. Yani ana îro xitan bêjin ser mesela cîyanê dibêjin li Emerîka heye, li Emerîka Wista heye, li dewletê dî jî heye. Lakin hejmarê mezin di vê mentîqê de ne Û ser vî navî fêm kirin û întîşara wê nisba mezin Bi vir re girêdan. Di vir bi vir ve girêdan. Belkî girêdayî jî kin û çanda me gelek yanî ehlê xwe tên. Keç ama tên, keç xelk jî çanda ve vê miletê. E, doktor ana mesela ji mervê xwe tîne ne enû telesîmya ji kan hing dibêjî çê wila qîza apê xwe wê bîn telesîmya pêrçibina newloyî. Wexta nexweşî bi war hebe. A kubra diama zinde wexta bi war tune bû bi war tune yani îro qîza apê xwe bînin ne mişkîle wexta her du normal bin çi mişkîle hey telesimya çê nabe. Ha to em dişxwe bi ser dijin du hinek hene nexweşî dixwîne we de heye cînatê we de heye bes li wa xuya nakî. Belê ew jê re dibêjin a biçûk. Ya biçûk ya biçûk ya mezin. Em ji xwe dixwazin cudahiya çi ya biçûk e ya mezin e nîşanê we kijan. Belê doktor ana telesimya ku em bên lê binerin telesimya gelek enwaê wê hene gelek eşkalê wê hene ê gelkî di mintîqa me de ê gelkî pir li vê de Du şikil hene, êlfa heyî û bêta heyî û bi rastî a Behr el-Mutewesit a mentiqa me li vir bizat a bêta yî. Bêta ye bêhtir. Îca bêta bi xwe mexberî ye wexta em tehlîla çêdikin em dikin du şikil. Suxra heyî a biçûk û kubra a mezin heyî. Yanî herekî ji wa jî ke a û bî herekî ji du beş in, biçûk û mezin jî ye, dua de jî. A li cem me kêm e bi rastî na a newlo disenif e. Ev a bî ye. A ku li cem me ana ev misteşfa me 99% ê bî ne. Talasîmya bî. Bî. Îcabî wexta em mexberê tehlîla dixwazin du rengê wê hene, a biçûk heye û a mezin heye ser tehlîlê xuya dibe. Eradê serîrî wexta em nexweş fehs dikin serîrî yên em jêr dibêjin bi fehsê em dikin sê şikil. A biçûk û a nîvî û a mezin yanî wusta jî dixin nav wana de. A wusta jî heye. Nîşaneyên ser nexweş xuya dikin. Yanî mexberiyên suxrayî doktor bes eradê got dime tiştê ku nexweş pê tê nêzîkî kubra ne bêtir. Welew inu tehlîl suxrayî fem jêr dibê wusta. Çi ne çi nîşan xuya dikin li ya telasîmya ji xwe ya bî ya biçûçik? Nexweş çi nîşan lê xuya dikin? Çi gazî hene? Nexweş tê bi tişna gelkî sivik a biçûçik. Yanî nexweşek tê meselen çilo keşif dibe. Fiqirdem pê re yî. Nexweşik tê mualecekirin ne cem doktorê xwînê. Belkî temenî mezin jî tê ne ku zarok tê. Yanî ana melqamiş lê hinek nas kirine suxra barê di emrê piştî hefteyî dijî. Li wa xuya neke heta. Na na doktor yanî tiştê gelkî li wa xuya fiqir dem buareyî wecihê wa piçikî zer e û carna jê di emrê 14 15 heta 20 25 kevirê merara buar çêdibin. Ew kevirê merara ku bînsanê bi emr biçûçik çêbû û fiqir dem pêr hebe divê li vir mero muntebih be û belkî înhîlal dem wîrasî be. Helenda xwînê çêdibin ew Belê weke jêr dibê tîn merarî tişkî wilo. Ev nakî ya biçûk e. Eva biçûk e. Eva biçûk tu gulê xuya nake lê carna. Na na sidfê keşif dibe. Heke ev yeke dî jinekê bêne pêşerojê de yeke. Ana got di got di wê suxra di wê telasîmya biçûçik bi hev re bizewicin îca îhtîmal heye 25 ji sedî zarokê wa kubra derkeve. Nexweşiya nexweşiya giran. Nexweşiya a got navê telasîmya yê. Telasîmya yanî a kubra yê. Felvê de îca nih nexweş dikeve meşakilê ê bi radin. Jûro ji xwe hem em dawî min êne lêkolîn kirin lê xwe pirsin berî ku zewacî ji bo wext. Belê. Telasîmya kubra çilo tê doktor? Ana telasîmya kubra ev ê li cem el misteşfê kubra ne. Suxra tu ji war ne lazim e. Yanî suxra heta mualece ji war ne lazim e. Mualeceyê ji war ne lazim e. Ê kubra nexweş ewel şî mesen tê fiqir dem e, te'ba wî zêde dibe. Ev nek şûşkayî xuya dikin belkî şeş heyvê zertir. Şeş heyv û pê dija bi war xuya dibe. Ew vê nexweşî bû hevalê emrî wî hemû kir. Heme. Yanî te binare tifehs kî ca tu halî mezin dibe. Ew tibê gon hîlal bi war çêdibe teqin îca hisin derdikeve. Ew hisin îca laş bela dibe. Ji ber ku em giş zanin ku hisin bi hala tebîî medeneke ji laş dernakeve. Dernakeve yanî terh tune, terh fîzyolojî tune. Felvir çilo çêdibe ew hisnê zêde tê dikeve meselen kezebê de, dikeve dil de, dikeve edayê meselen xude dil Laşekî hesin hesin dernaxe, gurçik murçik hesin dernaxe. Na na însan hisinê wî di laşê wî dimîne ila tebeqa zîharî pişkî dave yan hemid laş dimîne. Ew hisin meşakila jêr çêdike. Nexweşê telasîmya mişkîla wî nî a reîsî bi hisin re ye. Ma pirsgirêkanekî sereke done. Yek jî xwîn kêm e, xwîn jêr lazim e û ya du hesin laşê dibe. Rast e. Îca li vir çilo çêdibe. Ana wê nexweşik bêje em ê xwînê jêr bineqilînin. Wexta ku em kîskî xwîn dineqilînin, bi kemiyatê ê deqîq 200 heta 250 milîgram hedîd didixi laş de. Yani Navê xwînê bi xwe de ew xwîn bi xwe de. Nexweşê telasîmya hesnî zêde ye. Tu xwînê jî dineqilînî tu bêtir zêde dike. Felvir tu mişkîla wî zêde dike. Tu alîkî rast dike tu alîkî xera dibî îca. Tu em jî ev nexweşî weke tu gotî ev nexweşî ji cînayet e ji wirasî ye. Nave dê ji wê alem zanibê ne gojekî tişekî. Na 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 neqilê ne eno wele ji nexweşkî dirin nexweşkî na. Yanî ana nexweşik heye cismê wî selîm e û yek ji xwe re anî meselen telasîmya suxra pê re ye nefterid nexweşî naneqiliyê. Û nexweşî bo zanibî ne penceşîr e nexweşîke selîm e. Ne seretan e û ne dineqil e û ji yekî nare yekî. Şê ji mikroba mikroba wan neke ji bo gel zanibî. To niha ên ser ev nexweşê ê ku ya ya telasîmya mezin bi wara. Ev çareseriya wa çi ye? Hûn çi didine wan, çi dermanê wan? Îlaca wanî a pêşî wek ana berî me got xwîn e. Me xwîn dayê, hisnî ji berê zêdeyî zêdetir dibe. Ku hisnî wî zêdetir bû li vê de, îja em çi dikin? Hisin ji laş bikişîne vê jî. Îja divê em hisin bikişîn. Ana hisin me got, me got ji laş dernakev em çi dikin? Em derman nadidinê, ew derman di hundirê laş de bi hisin ve digirit wek mueqedkî murekebkî neh çêdibe rast e. Ew mueqed, ew murekeb ca tereh dibe. Tereh bi galiben cîhazê hedmî derdikevî yanî. Îja li vir enwaê wê hene. Tê nexweş fehs bike wexta ku meselen bêtir kebdî be, kezeb, hisin bêtir kete bi kezebê di meselen new'ek heye em jer bê meselen XC de hebin em didin wana. Wexta bêtir qusûr li qelb ketibe hundirê dil de tadel dil kiribe ew new'ekî di heye em jer bê dîfîpron meselen ev ê dar ci navê tîcarî li sûkê îro. Û li cem li vir hene li peyde dibin heyva sor. Hene, hene li Qamişlê hene belê. Ana wexta ku em bên nexweş meselen gelkî bilind bû erqamê hesin gelkî bilind îca ê werîdî jî hene fîraksamîn em din wana terîqê wê jî hene yanî ji xeyrî heba meselen yek heba vedirşî wilo dibe ê meselen werîdî hene tehtî cild em din wana. Her çiqasî xwînê didin wana kêm dî hinek nexweşîn her în didin wan hinek jî her. Diktor li vir ne wek hev ana her nexweşik laşê wî rengek yanî ana hinek tên Her du meha, hinek tên her deh ro. Çima bi cudahî adine bira? Ser tuhal, wexta ku yek tuhalî yî mezin bi, îca feteratê ku em jêr dineqilînin nêzîkî hev dibi, li vê de em digin helkê îca gelek caran em radijin tuhalê, wa ku em radijin tuhal, te dî em giş zanin ma kureyat li hemra dindirê tuhal didimrin. Ku dijin tu goristana gokê sor ew nake. Belê, meqbera wa ye em ji war dibin. Fel wê de wexta ku em radijin tuhal nexweş hinkî îca wilo rehet dibi, fitran a neqla xwînê zêde dibi. Ev ev fetereş ya tuhal behs kiriye, tu hinekî tê de Wa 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 digrî bêhtir. Cihekê belê. Dema yanî zê pêwîstiya xwînê dûrtir dikevî. Belê her ku mezin dibî ca bêtir wa dikişîne kêm dibe. Û dermanê ev ê hesin dikişîne hûn her çiqasî didin wa. Dermanê hesin? Ê hesin dikişîne. Hero dibin diktor. Eva ya tehlîlik heye em jêr dibê terkîza mexzûnê hedîd di laş de navê tehlîlê firitîn e. Wexta ku firitîn di ser hezarî re bi em bi dest derman dikin. Ser hezarî re. To to gavina xweşî nîşanê hemû nîşanê kêmbûna xwînî ne. Belê. Çi nîşanê vê jî taybet hene? Heta yek nas kiriye ev nexweşî bi teqeze ev nake. Doktor tu wilo nexweş neri xuya yê. Porê wî em por dinerin wilo radibi ser xwe. Wecihê wî meselen ev hestî tu dihsil derve. Hemû dişibin hev dû jî kê. Belê dişibin hev. Dişibin hev. Ev hestiyê wa meselen derdikeve. Laşê wa pişkî hûr in. Ev nake heke zû bê dermankirin, zû xwînê we binê ev nîşanî ji we derdikevin û li ev hemû kar çêdibin. Ev fêde dikin. Ana wexta ku tu zû karibe bira ev hestî, ev hestiyê wa, ev porê wa çiqas zû em bileheqin ev qasî tesîra wî hisnê zêde ser laş kêm dibe doktor. Çiqas zû mero karibe ev tiştê ku me digot di laşê wa dixuyayî ne yanî kêm dibin. To te behsa hestin kir, hestineke di laş de zêde bi çi Doktor ev hestin laş belê. Tirsiyê wê hene. Belê. Tirsiya wê nî esasî yanî em dibê ziwa dike. Ziwa dike bi erebî teleyuf e. Yanî îro wexta dikeve meselen kezebê di kezebê ziwa dike, kezeb nema dişixul, ew enzîmatê îfraz nabe. Hestin kezebê jî xira dike. Belê. Teleyuf kebid çêdibe yanî kezeb dike merhelakê disekine nema dişixule. Dikeve dil de, dil zeîf dibe yanî em jer bi qisûr qelb dil zeîf dibe nema dişixule. Dikeve ev umûrê xude di meselen wek ev xude dereqiyê, xude dereqiyê zêdebûn kêmbûn tê çêdibe. Çi cihek laş dihele wekî lê kom bê. Belê ê cihê sisiyê ê reîsî ku em dibêjin sisê ne yanî kezeb û dil û xudet Tadê bi derecê ula vanat ku hestî jî. Tu ev ev nexweşiyê tu malbatên carin li hemû ka dixî çima li malê dil hinka dixî hinka naxî. Telesîmya. Telesîmya. Telesîmya doktor ev me wîrasa wê na a goma ku 125 e. Yanî îro dê pêr heye a suxra ye û bav jî suxra ye. Felvê de îhtîmal inu sedî 50 zarok derkevin kubra û 25 sedî wê meselen derkeve a suxra û 25 bi war dernakeve. Yani ew cînê nake veşartiya. Mesela zarokin hene naneqil wana ji dê û bav. Divê her di cîn pevre cîna tê dilaşî. Cînê dê û bav her di telesîmya bê heta lê xwe. Rast e. Ev tu ev nakî ev nexweşî temenê zaroka çiqas dimînê ev nexweşî ku pê dikevin dikarin çiqasî temenê wa bimênê. Doktor ana got em bên ke emr ana piştî got tib te wiriyê berê me digot 20 25 sal wela te'del wa Tev gotin nexweş ke dixwazin dixwazin emra bê weke emrê însanê normal. Îca ana tib te yî te wir tib tiştî neh derdikevin yani ana îro dewletin hene Emrîka meselen û li mentiqa me nî Şerqel Ewsat Siûdiyê ana tehwîl cînî çêdikin. Hindesatê wî rastî çêbûn ana. Yani ê nexweş bi xwe diguherin di cînatînekê. Belê. Nexweş dibin, ew xelaya hen ê cez'î, ê reîsî, ê dê wana ji laşê nexweş dikişînin. Xelaya qurmê wî, qurmê Evet, ê qurm dikişînin. Piştî wêna mualeca kîmyayî didin wa û wa. Kureyatê wînî cez'î piştî ku te'dîl dikin, ew ew xelela ku me got sibxî cînê wan ne mezbût in. Vedigerîn wek berê, vedigerîn laşê wan a. Yanî îroj sedî Vegerîn heft. Mêjî hestû wî bibe. Belê vedigerînin. Îroj sedî heftê xelk fêde dikin yanî. Taban ev mişkîla wênî reîsî çi yê? Divê di emrê piştî 12 sala de be. Ê berî 12 sala hîn negiyane netaicên baş. Li Siûdiyê ana dişixulin. Yanî ana li mentiqa me va Siûdiyê heye. Wexta ku yek vêna bike ji sedî heftê em karin bêjin Nexweş û heta xwe normal bieyîş. Belkî ji xwînê xilas be, ji xwînê xelas dibe. Dana xwînê xilas Yanî heta neqla xwînê xelas nebe doktor gilkî sivik dibe li cem. Yanî ji dela ku her du meh hat bi wê bi her salkê dibe. Û mewduê zer'e nuqî ji xwe em giş zanin. Zer'e nuqî wexta însan çêke nisba wê ne a necahê ji 50 heta 80 yî. Ku emelî pêr necihî vedigerî dibe însankî normal xwîn jî nema lazim e. Ev çareseriya ya nû ev çandina mêjiyê hestoa ye. Belê. Ev ji xwe li cem li Rojava li Sûrî heye nîne? Li Sûrî heye. Ana li Şamê heye belê li Şamê heye û bi texesus a atfala jî heye Îtalî berê dişixulî. Nexweşxana zaroka ya Şamê. Li a zaroka a Şamê ferîqak Îtalî dihat dişixulî. Û heta zêdî grûpkî şandine dervî Sûrî bi war dinecihên. Û nexweş ne çûne û şiyandin û dê nexweş ne. Belê, me me sê ji war şandin berî fitrakê me sê şandin ew derxistin dervî Sûrî û rehet bû. Serkeftî bû nexweş. He rehet bû. Tu ev nexweşî telasîmya bare ew karin pêşeroj de ji nabîn heka yan keçikê mêrkî bikî. Belê, e karin kezewac tebîî ye li vir nefsa mişkîla wa a reîsî in û vê nexweşiyê bineqilîn zarokê xwe. Îro wexta ana ku yek xort keçikek dixwazin bizewicin wê tehlîla ji xwe re çêkin. Tehlîl ma qeble zewac hene. Yanî îro wexta yek tehlîla xwe çêke tehlîla a meselen îbada MH heye, tehlîl nîtaf wexta ku normal bi ti mişkîle li cem wa tune. Îca li vir mişkîlak di heye ana wexta zarok di zikê ca xwe de bû nexweş bi. Tib kari keşif bikî yan nikar tib kari. Ez xwe min hene pirsa Yanî îro sa'il el emnî mesela sa'il emnîyûsî îro heye. Ava dora zarok di zikê dê de. Belê xiz'a ji ji meşîmê dikişînin. Ewa di neqaba dê û zarokê de keşif dibe emrê zarok mesela hîn kêmî sê meha bi derdixin. Ez ji bo aliya çikê zagonê kerin paya kin zarok ya. Belê fe em jê re dê tehlîl tefrat telasîmya heye. Îro li Sûrî hebû û ca em ana va ji wir jî dibêjim ana Rojava jî heye. Ana ev tehlîl hat Qamişlî. Heye, ana em karin keşif bikin. Ev PCR telasîmya li cem me heye ana. Li vir Qamiş bi xwe heye. Naam, ana va li vir heye û va ana dest pê dikin û dişixulin. Tu ne ew mijare ya zewacî de. Ey got telasîmya pêr karê yekê xwe jinkê xwe bîne. Bes dê ewa pêr nebî. Û ne ne reş ne reştpê telasîmya jî kir. Dê sîme telasîmya bi erebî. Belê, sîme telasîmya. Dê ew jî pêr nebî. Yani dê xwînayê paqij bi êga ew bîne. Ana wexta ku yek telasîmya pê re bi. Wê yekê bîne. Divê ew paqij be jî. Çiqa paqij be, doktor wexta ku pêr tune bi jî çêdibe û wexta pêr hebe jî nisba îhtîmala zarokê wa îsabe bin bes dî sikarin bizewicin. Bes îhtîmalî 25 dibe 50 li vê de û zarokê te wisa be. Serê xwe de wê zarok çêbin telesîme. Divê wê stresi divê îhtîmal. Îhtîmal. A belkî mesela di do bizewicin bi yek ana ku yek pêr hebe zarokê wîna ne bi dirûrî kubra derkevin belkî hamil derkevin. Tu ez dixwazim vê xelanek ji temaşevan re bêjin yanî xwedê dê 325 ev nake tiştekî statîstîk e tiştekî îhsaî ye. Belê. Bes carna belkî şansê ne baş her bî her nexweş zarok hemû ji wê 25 hebe. Ne sabit e. Yanî ana belkî yek çar zaroka bîne. Yek xortek bî malbatayê hemû pê we tersîne bare. Ana yekî anî em ê jer bi îhtîmal 25 feyê çar zarok jer çêbin. Belkî her çar tebîî bên û belkî di do tebîî bên û belkî hemî jî nexweş bin. Yanî ne sabit e. Bes herwa yanî gotî metirsî heye pêr şê bê. Belê. Tam nake heke ew vêce ew nexweşe teslîmê xwe tê ew dûcanî bê ew bi hemil bê ew çi çareserî ew çê dibê bi hemil bê çê nabê. Nexweşeke jin teslîmê pêr e. Bi wê re ye. Çê çê dibê dûcanî bibê bi hemil bê. E çê dibi doktor. Ew çi jê tê xwestin ji wan nake. Ewaya dîs wek ana birya me got tehlîlê wê çêke êm ê diş wexta golcem wê na baş be îbada hebe Tebîî ebeden normal. Ew xwe tê xwîn ji war lazim be ew nexweş. He xwîn jî heta ji war lazim. Xwînê bidî heta. Em xwînê didin wan heta roja wîladê jî. Ew serkeftî ye jî. Serkeftî. Û tu hem jî ên vêce ê li naskirina vê nexweşiyê zikmakî de hêza zikê diya xwe de. Heke yek tirsê nûzarkayê pêr hebê. Belê. Li vir ew çi test hene em karin jê keşif kin, nas kin berî ku. Doktor ya avê dikişînin ya xizeyê çêdikin. Her du jî Xizeyê zarokê bi xwe ji en ji xwînayê ji meşîmê. Ew hebl sirrî meselen. Di meselen di hefteya yazda de yanî kêmî emrê sê meha çêdikin tehlîl pêr derket. Ana pêr derket li vir îca xiyar ji ehl re ye. Yanî mewduên dînî hene. Yanî hinik dibê çê dibe hinik dibê çê nabe ev pişkî xîlaf. Hinek ber zarokan telasemîya. Bera telasemîya be hinik jê na dadixin yanî ala dewletê Ewropa ev canib cem hatine dadixin. Bes xwîna dê de xuya nakin ew zarok telasemîya pê. Na, na. Lazim a ya ava dora Ya zarokê ava zik ya ya jî- xwîna zarokê. Belê, belê. Tu niha ev tê ev tişekî xemgîn e telasemîya cakê çê dibe û tê taybetî li welatê me bêhtir çê bû. Belê. Çi şeda te ji xelkê re nû xwe biparêzin berî ev nexweşî çê bibê. Berî zewacê. Belê doktor ana li vê de Her bajarek wek em dê seqafak wê heyî we'ek wênî mueyen heyî û îro em kesê rojava bi rastî miletkî pêşketî yî. Du dewlet hene di cîhanê de doktor dest pê kirin teban gelka dest pê kir bes êgo mewdû bi şikilkî ceddî û heqîqî yanî ketin vî meselê. Ser sekinîn rastî kirin kar ji xwe re yanî. Îtalya a ewil bû. Xwe jê xilas kir. Îtalya îca cezîrak heyî jir bê Serdînya. Nisba îsabê li cem wa doktor 95 sedî bû. Telesîmya Suxra bi war giyabû not û pênca. Dest pê kirin ser vî karî şixulîn ma qeble zewac. Inu êgo telesîmya Suxra pê re bi a biçûçik û keçik jî biçûçik yaxî bera nezewicin. Nifşek derbas bû ê du hemû paqij bûn. Nifşek du do sisê. Îş sala 77 dest pê kirin. Îro gon bêjin nebûyî 50 sal. Nisba nexweşiyê îro bi reqema li cem wa bûyî di bin pênca re. Yanî ji not û pênca hatin pênca. Gelek fêde kirin. Dewleta di dwa ago ser vî mewduî sekinî dewleta Îmarat e a erebî. Dewleta Îmarat îro giyan hetkî di şixulê xwe de di karê xwe de ji ber ku nisbe li cem wa diktor a reqem yek di alemê de nisba îsaba îro li Îmarat heşt bû. Daxistin. Îro ku mutemeratê alemî çêdibin ku dewlet diktorna dixwazin ê ku di vî karî di gilkî jê hatin îro diktorê Îmaratiyane dirin ewca dersat din xelkê. Îmarat şixulî. Îro em jî em dixwazin tecribe wa bînin vê. Yê xibreta wa çêbû tê tê de lêkolîn kirin gelekî. Pir. Yanî dewleta Îmarat îro ku em bihesibînin emrê wê giş nebûye wê 55 sal in. Ana wexta ku em li vir em bi hev re bisekinin, bi hev re bişixulin ez dibêjim 30 sal, 20 em ji vê nexweşî xelas dibin. Nifşek do çê Nifşek di do ava mezin a kubra li cem me namîne. Suxra dimîne wek ewila xelekê me got jêr ne lazim e. Em ê ji eva kubra îro em nexweş a dibînin li vê de dilê me têşê. Ev hemû namînin. Em ê ji vana xelas bin. Tehlîla me qeble zewac heye. Xort keçik ji xwe re çêkin wexta ku ev a suxra bi ev a bi suxra bi bira dûrî vê zewacê herin. Nifşik di do tê binare ku mentiqa me nexweşî lê nema em reyihîn. Tu em jî di hêl cem me li yanî rêjeya hinekî li Sûrî Rojava jî bilind e hêl cem me gelek xelk hene. Pir. Li cem me gelek. Yanî îro em di ji dewletê ê ku edet cem wa pir em yek ji wanan in. Tenê karmendekê got ku dor 400 zêdî 400 cem li vî navenda xwe 400 îro ê ku li misteşfê navê wa hene. Îro 400 jî heyî nayî vir. Çend jî hendî jî. Na nexweşin jî nayên. Yanî ne her bav û dê zarokê xwe li wan biqateyî na. Û îro ku em ev 400 ê Qamişlên doktor ana em hen Hesîça hene, em herin Dêrikê hen pir in bi edet hezara yî. Roja ser asta rojava gelekî çi. Ew reqema rastî cem me tune ji ber ku bes bi hezara yî. Dönüş te got ev nake yanî çareseriya wê xwe xwe jê parastin e. Parastin. Ew çi test hene ji xorta re û ji keçika re berî ku Doktor tehlîl ke. Navê bi erebî rehel an xuda be. Tehlîl erzan e. Hemoglobîn nas ke taybetî globîn. Terkîba terkîba a gloke sor çî? Mero lê belkî Qamişlî jî heye. Hemû ka heye. Berê tune bû. Ana îro wel Qamişlî heye. Yanî tiştek nakelife û got em bi dolara jî bêjim bi nêzîka 15 dolara heqê tiştekî gelekî gotî geşbînî bû ê dixtorên seyda hinek hatine cem me ê dixtorê jina rastî em ji war çêkir derket bi war heye hevdû neanî yanî. Ebeden. Ê min gelek hatine cem min. Hijêkirin bijêkirin çawa kirin? Min jî şîret li wa kirine bi rastî anîne û piştî wê ji dev hev jî qeriyane. Wextê hej hevdû bikin çawa ye? Ê û tînin. Li kî nehsên? Na, li min nehesiyan û anîn û vê telê ji dev hev jî qeriyan ji ber ku mişkîleyî doktor zaroka mero wexta ku telasîmya mezin pê re bi rastî mişkîleyî. Yanî divê teqrîben Malbat hemû nexweş dikeve. 50% ji wextê te ji dema te tu mal misteşfa û tu li xwînê bigere. Tu jî dixwazin tiştek dî ser aliyê gelerî ve. Ew zarokê ku çên telasîmya te gote ku ew rûyê wan nake çika û belkî ji aliyê civakê ve gelo Gelekî tiştê ne baş dibîn yanî zehmetiya dibîn ji xelkê ji ev nexweş e. Xwe tiştetan xelkê bikin ev nexweş însan e normal weke me ne. Doktor ez ê vêna ji we re bêjim em zarok bûn xortê tewla min dirûdinişt wî çaxî xelkê digot digot ev digot seretan pê re yî digot dûrî wî herin ji bo hûn nexweş nekevin. Tiştekî pê têşê wele. Ev tê bîra min. El cem rûdiniştim. Ji ber ku ê min wî çaxî ehlê min ji min re digotin digot na newloyî. Doktorê dixwîne elhamdulillah. Fe Zarok seva pênca çara bû tê bîra min, zarok pêr nedilîst. Û ev got pêr bilîzin û ev nexweşî bê we. Vê taliyê min fêm kir ku telasîmya bû, şiklî Tiştekî xemgîn bû gelekî yanî. Fe timî tenê bû û timî kes nêzîkî wî nedibû û eva hanê ne rast e. Em ji va ger dijin ne rast e. Yanî îro telasîmya wek ewla me xelekê got. Ne dineqile û ne zarokê we ji wa dikevin. Û îro xutan bên civakî jî ana îro emrê wa 18 20 sal e. Diktor îro dixwazin bişixulin kar bikin kes wa cem kes wa kar nake çi ew fikra wa dibe ji wa nexweş bikevin. Ev nexweşî selîm e, mişkîla wê te'dil wî hatiye ema te'dil dora xwe nakin. Bence den karê kara bikî, karê herî sporê, civakê de. Diktor spor piçikî bêhna wî jê çike. Te dî fiqir dem war çê dibe. Li gor ku ew kar be. Gor ku ew kar be. Bes bêhna wa piçikî çike. Ema îro wexta em bêjin karê mektebî, pişta wlê rûnê, Wek xeyrî xwe ye ew jî. Gelek caran bûne hemşîr jî xwe bexş kirin. Berê cem me îro bi deh 12 bûne hemşêr û karê xwe dikin û karkî we got bi paqij û rast jî dikin, jêhatî ne. Tam jî ev nexweşî telasemî heke ji wa re pêwîst bû neştergerîk yanî zaîdê yan zirafsek ji wa re ew tiştekî taybet ji wa re pêwîst e. Doktor tiştê ê yek ji war lazim e roja ku emeliyê çêkin ku fiqirdema wa ser dihare bi. Hew got ser dihare bi ti mişkîle tune. Ser dihare. Tişt niha şiyetên te taybet hene ji xelkê re bi giştî û ji nexweşê telasemî re û malbata we re. Wallahi doktor tiştê em civak ger dibêjin îro eno mewduê tehlîla ma qebl zewac yanî ev tehlîl tişkî basit. Ferz e ke pêwîst e ji xelkê hemû kare yanî. Doktor ana li dewletê xelkê wexta ku xort û keçik bi war hebe tu zani wana zewaca wana tescîlkirin tesbît. Li cem me heye bes gotî boş boş şeklî kesek na. Qanûn jî heye bes kes tef'îl nebû yanî. Pêk nayên ya. Yanî mane talî te'dil mero Ser guhê xwe ve tavêjin. Ser guhê xwe re davê. A ewil ev tehlîl her kes divê çêk û xort û keçik berî zewacê. Got bi her du kar hebe yaxî dûrî vê zewacê herin. Hew ev tenê yê. Û a di dua ez ji ehlê va zarokar dibêjim inu îlacatin nih derketine û tib tewiriyê ez dibêjim rojê bê înşeallah wê hemî jê xelas bibin nêzîk. Tu jî tiştekî taybet ji ware ez me ji aliyê xwarinê ve ji aliyê dermana ve. Doktor daymen em ji nexweşê telasîmya re dibêjin a mezin dûrî hisin herin. Yanî ana îro yek tê dibê zarokan min Xelk elmê û fiqurdem ware xwîna kêm ve hisin dine wan. Xemnak. Ana yek tê dibê mesela zarokan min telasîmya pê re dirist seydeliyê dibê ka vîtamîna ka muxewiyata. Hisin dua de. A ku hisin tê de bi nedinê. Îro ji bo vê mewduayê hanê ji bo telasîmya gelek derman derketî yaxî vîtamînat hemî tê de ne, hetî hisin tê tune. Hisin tê tune wê nabidin zarokê xwe. A rastî baş îro. Derman hemû ke xelkê normal ji xeyna hisin. Ji xeynî hisin. Tê de. Hew hisin. Tu menakî heke nexweşî telasîmya cihakê îro ser xwe guhê xwe bavêje newê xwe derman neke xwînê nestîne wê çi bar çi kiriye. Doktor wexta ku xwînê nestîne xwe ihmal bike Tohalê wî zû mezin dibe, bêtir te'dil dilê wî tê, te dî ana xuta fiqirdem pêr heye û hisin jî bêtir dikeve, qusûr qelb pêr çêdibe, kezeba wî te'delê tê. Çiqa ihmal çêbibe ev qasî te'dil laş tê. Fe nexweşê telasîmya ez gelek cara ji ehlê nexweşa re dibêjim, di ser guhê xwe re navên, xuda bê wa bera timî di ser de hare be, wê nexweşek bê xwînê bi dilayê xwe wê here, dima hanima xuya dike, tê got xuda bûyî pênc, ev kar ne rast e. Tê bê, go daket bin de ha tê bidê. Heft ro, deh ro, 15 ro di vitriya xwe de. Derfetreke go hemoglobîn ji xwe re çê, xwe da biçike ji xwe re. Belê hew. Kêm borî ji. Divê danekev bin de. Heta kêmî de ha divê danekev. Na bin de ha divê danekev. Tu ev gotina te dawî ji temaşevanê Kanala Rojava re. Em gelekî spasiya we dikin û bi rastî em dixwazin zêdî vê carê jî hûn bên. Ji ber ku ev nexweşiya hanê nexweşiyek li cem me pir e û bi alîkariya we û em û em gijî alî hev bikin ku em karibin xwe jê xelas kin di salê bê de. Em gelekî spas dikin. Saeta te xweş bî. Sax be doktor. Spas. Oda Rêveberiya Nexweşxana Girêka ya Heyva Sor em ê hevdîtinê bînin bi birêz Ehmed Hacî re, Rêveberiya Nexweşxana Heyva Sor. Xelişan tê dik. Çawê başî birêz. Rastî ke em gerahin nexweşxanê hemûkî tiştekî gelkî yanî em pê geşbînî bûn, paqij e û nexweşî xizmeta gelkî baş e. Em dixwazin me bêje hûn rojê çend nexweşa dibînîn, nexweşî we çiqas in, hûn çi xizmeta pêşkêş dikin ji xelkê re? Bi rastî nexweşxana me bi dawiya 2023 heyva sora Kurd vekir. Li me sê beş in, beşê penceşêr û telasîmya û şewatê. Beşê şewatê hîn me venekirî mixabin teklîfa madî bû hay. Em kar dikin ku em ser vekin. Beşê me xisî di kar de beşê telasîmya û selatanê. Heta ana em karin bêjin nîzîktiya 400 heta 450 zarok ê nexweşê telasîmya cem nexweşxaneyê çêbûne. 450 nexweş were bive girêdayê Li cem me girêdayîne. Her heftîkê deh roja 15 roja tên xwîna xwe li vir distînin, tên dermanan li vir distînin. Nexweşê me ê penceşêrê selatanê giyayê nîzîktiya 750 nexweşî. Birêz Ehmed Can çawa dikin caran ê karmendê gotin ku caran jî dî rojna pênceh nexweş tên, rojna kêmtir tên, zêtir tên û çawa dikin xwe nexweş gelek tên cem wan. Bi rastî em bêjin heta ji me tên kesî venagerînin. Piraniya xelkê ku tên ji milê dûr tên. Ji Şedadê tên cem me, ji Dêra Zorê tên, ji Reqa tên, ji gundê dora Reqa û Dêra Zorê tên. Heta ji me tê em kesî venagerînin. Ema em zehmetîbûna carna dibînin. Mesela em bêjin taybet telasîmya Peydekirina xwînê ji wan are. Em banka banga ser înternetê dadixin, derya xelkê xêrxwaz em dadixin. Em dibêjin werin alîkariyê bidin va zaroka, xwînê bidin va zaroka. Nav gazina hemû karmendan. Ez dixwazim di derya Rojava jî kê bangekê ji temaşevanan re ji xelkê me re bêjin û alîkariya bikin tê çareseriya sereke xwîn e. Xwedê banga me derya we de ku her kesê ku carek hatî dayî her sê heyva kar carê were xwînê bide. Bera bi rengekî em bêjin mustemir dewrî her sê heyva çar heyva werin xwînê bidin. Her nuqta ku xwîn ji laş jîna zarokek pê jiyana xwe neh dikin. Ji wî re jî baş e ku xwînê dê belkî ji tenduristiyê wî re jî kê baş be. Rast e em bêjin neşî dibe, canîna pê xurttir dibe. Çima xwîna îna tê nehkirin. Dema ku tê nehkirin ji laşî re siha amê dibakîne jêr baş e. Birêz Ehmed cem we heye benga xwînê li nexweşxane we? Bi rastî benga xwînê yeka taybet bi nexweşxanê heye. Ema Ne ya mezin ye ya ne weke biçûçik e ji bo Bes besî besî nexweş hat dikim û sêr bê cara jî bi xwedê bes nake. Cîhaz biçûçik in, îmkanî zêde zêde tune. Ti rêxistinek em bêjin navnetewî, ti rêxistinek em bêjin mehelî, ti saziyek resmî alîkariya nexweşxanê nake. Tenê heyva sora Kurd raşî balê vê nexweşxanê. Bi rastî gelê me biço biço bêhtir dibihîstin nexweşxana ku lo heyî xedematê me. Teban her tiştê me nexweşxanê bi rengekî bê pereyî. Bi dermanê kîmawî bin, bi bi xwînê be, bi dermana be, bi tehalîla bi doktora. Cema her tişt bê pereyî. Birêz Ehmed ji aliyê alîkariyê ve ez dûn cana ew xwe sindoq niha qotikî niha li devera ew digihine we ji bo xelk zanibê. A a em bêjin. Bo raste rast tên ji we ji bo ve nexweş ew. Sindoqa fikra sindoqa bi rastî heyva sora Kurd vê fikra hinî iqtîrah kir. Me got her kes em bêjin munezeme. Li molatan bînin em li deverê Munezemaya tu muesesa kes alîkarî nekiriye. Me got bihêlin gelê me alîkariyê bi me re bike. Em bêjin dikanê mezin, molê mezin, metamê mezin, xwaringehê mezin wana me sindoq danîne. Li hemû Bakur Rojhilatê Sûrî heye Reqa, li Dêra Zorê, li Hesekê, li Qamişlo, li Dêrikê. Bi wa teberuatê ku gelê me didin pere dikevin va sindoqa de, em ji nexweşa re didin derman, ji war didin pêwîstiyê. Ji war Digihê van nexweşî hem dît digihê wana kê rasterast ne. Rasterast digihê wana. Ji aliyê dermanê ve hûn çawa dikin? Dermanê we peyde dibin hemû cem we? Em bêjin nexweşiya penceşêrê seretanê serê 70% derman cem e peyde dibe. Ciratê kîmawî. Ema dermanê murafiqê bi cirata re her tişt cem e heye. Ke dermanê hesasiyê bin, dermanê dilxelandinê bin, tehdîra cirata bi, sîroma dibin. Ema em bêjin nexweşiya telasîmya. Dermanek didin wa di bakênê xalîbat el hedîd. Ê serkê xwînê ê hesin ji laş dikişînin. Ê hesin ji laş dikişînin. Ewana du nav hene, heb hene û derzî hene. Lê mixabin em bêjin heb buha ne, em nikarin heb zêde zêde peyde bikin. Piraniya cara em derziya peyde dikin û ew jî ne her car em karin peyde bikin. Carek kêmasî çêdibe ji. Gelek cara kêmasî çêdibe, teklîfe buha ye û hejmar gelek e. Yanî heftîkê derbas dibe belkî nexweşkî telasîmya di heftîkê di heftê derzî bistîne, heşê derzî bistîne, nexweşek tenê. Yanî çax xwînê bêhtir bistên bêhtir pêwîstiya bi derman. Hesin di laşê wan zêde dibe, her demekê wek dibê dermanê hesin distînin. Cem û heye nexweş li nexweşxaneyê razî? Cemê telasîmya bi rastî tişkî wilo derbas nebûye. Nexweş bi zarok bin sibehê tên xwîna xwe disîn û derdikevin. Ama em bêjin mijarê penceşêrê nexweş got cirayî kîmawî wek dibê dawet dereng benê êvarê û karin jê. Meşvê dimîne cem me nexweşxanê dimîne û merdekî munawib 24 saetan nexweşxanê dimîne li ber wan. Ê telasîmê hemû karê xelas Telasîmê xelas bi saet sê çar xelas dibe derdikevin dir malê xwe çima û bes xwînê distînin. Ama em bêjin nexweşê seretanê cirata carna cira hene ser 24 saeta carna hene ser 48 saeta. Ewana li meşvê dixwin û vedixwin û dirazên. Û me mardek û min awa 24 saet cem wan dimînim. Taban min şer got her tişt jî bi rengekî bê pereyî mecanî ye. Çi gaznî wiha ne hêvî wiha ne li ser ragihandinê Rojava TV? Xwedê banga me got munezemak bin sazîk bin werin va em bêjin va zarokê nexweş bibînin va xelkê nexweşê penceşêrê bibînin. Bi rastî rewşa madî ê gişa feqîr in û pere bi war tune ne. Got teklîfak madî Piranê nexweş em dît hejar in ji gundan e cihê dûr in. Gelek ji milê dûr in yanî digihê astekî em bêjin gelek hene ji gunda pere bi war tune ne got teksîkê ya serfîskê siwar in werin nexweşxaneyê. Kiriya rê bi war in. Kiriya rê bi war tune. Dibêjin dibê ev nexweşxananê ku hat girtin em ê li mala xwe rûnên û bendî zarokê xwe bin heta ku wefat bibin. Bi rastî banga me em bêjin ji munezema re, ji xelkê xêrxwaz re, bera werin zanîbin va nexweşxana keyê bi rengekî bê pere kar dike. Werin alîkariyê bidin va zaroka, alîkariyê bidin va nexweşê henê. Gelek spas. Dengê me jî bi te re spas dikin. Seta xweş. Gelek spas. Temaşvanê jan hem hatin em ê hevdîtinê çêkin bi hevalê Ehmed Mihemed Ehmed re. Rastî ke karî neke vê di hemşîrê dike û têkiliyê bi nexweşa ê telsîmê dike û taybet ew zarok gelkî hijê dikin. Dema te baş. Ser çava ehlen doktor. Gelkî bi xêr hatin. Çawa yî baş î? Sax bî hele ser çava. Ew rojê çend nexweşan li vir dibîn? Dê li vê dê ana nêzî 400 nexweşî, 400 nexweşî dubarê wa li vê dê hene. Ê her tim her tim têne cem we 400 nexweş. Têne meşfê. Li vê dê du pisporê xwînê hene. Ev nexweş taban ji heme herêman e yanî ji Dêrikê heta Dêrê heta gundewarê Dêrê jî hinekan e. Di verê dûr jî têne cem we ji hemû rojava. Ji Holê, ji Çiyayê Ebdilezîzê, ji Dêrikê, ji Girkêlegê, Dirbêsiyê yanî ji Til Hemîs ji heme herêma Til Koçer ji heme herêma weke min got Şedadê ji gundewarê Dêrê jî Hinekan e dor 40 nexweş 50 nexweşî ev ji dêrê ne bi ser dêrê ve ne yanî ew jî têne vê dê. Hinek ji wan dirazin li vir carine nexweş? Ne razan tune ya dewama me heta saet sê ya xwîna xwe distênin û diçine malê. Yanî karê wan xilas bûye nexweş hemû ka çi ji wan re vê de xizmeta ji wan pêşkêş dikin? Li vê dê dektor tehlîla ji wan dixwazin. Tehlîlê ê xudab ê wezafê gurçika ê kezebê ê xemair ew hasin ferîtîn ê ku ew embara hasin tiştê hasinê komkirî di laş de. Za dikişênê ê ku dikişênê. Têsta wê. Dibê kom dibê. Ew kurayat humr dimirin cem talasîmya ew hasin kom dibê di laşê wa de. Dermanek heye didine wa wî hasinî dadixê. Derman li vê dê bi xwe gelkî peyde nabê ne her tema ye. Bes wekî dî xwîn û textor wa çopênê, wed'ê wa çopênê wa muayene dikin. Xwîna xwe distên diçine malê. Belkî hezim çawa tu ji aliyê xwînê ve wan çawa tu xwînê ji ku peyde dikin? Tê xwîn ji we gelkî lazim e. Wallah xwîn bêhtir yanî ser banga ye yanî ser banga ser Facebookê ser hinek jimare hene, grûp ne xwînê hene di va riya re tê. Yanî hinek xwebexş tên wilo yanî hinek jê yanî carekê hatine dana çav va zaroka kirine û her tim mihtacî xwînê ne ji ber xwe ve tên hinek jî. Dixwazin ser rojava jî. Benda xwînê tune ye. Dixwazin ser kanala rojava tê jî kê bangekî bişîn ji temaşevanan jî kê her tim xwînê bidine va zarokan. Erê walla bangekê dişiyêne ji ber li vê dê çikî taybetmendiyeke nexweşê me hene û her deh roja 15 roja gerekî kîsekî xwînê ne. Dermanê we xwîn e. Ah dermanê we xwîn e. Heta sax e. Yanî ne weke meselen nexweşekî emeliyateke zirav çêkiriye ya emeliyateke hesûra çêkiriye ya emeliyateke qeyseriyê belkî ciyana xwe hemkî de mihtacî vî kîsî bê. Ev li vê dê yanî malbatan hene sê zarokê wa çar zarokê wa du zar Piraniya malbata zêdeyî zarokê ye û her deh 15 roja gerekî kîsek xwînin. Yani jiyana we tev dewlê. Heta salan xwînê didin we. Taban li vê dê li cem me hemû tişt belaş e yanî mecanî ye xwîn, derman, tehalîl, textor wereqekê nadin yanî. Belkî heta çi behsa çi xemgîn te got malbat min tên sê çar zarok telesîmiya bare. Hene çar zarok û hene sê zarok. Ew çi şedete ji ware ya ji malbatê were ya. Yanî ji miletê me hemikî ra ji hemû xort û qîza ra ê got Yanî bixwazin bizewicin berî zewacê tehlîlek heye rehlan xudab tehîlê ê berî zewacê wa tehîla çêkin deqe nezanibin îhtîmal heye siba zarok talasîmya çêbin îhtîmal nîne. Evna gelekî giring e. Yani ev tişta berî zewacî berî jin û mêratî bin. Gelekî giring e. Yani talasîmya nexweşîke wîrasî ye ji dê û bava tê guhestin lawa yanî di riya dê û bava re. Dê û bav wextê hamil bin herdu îhtîmal heye zarok derkevin. Yani eger em destê xwe bidine hev û em xweşikayî tehîlê berî zewacê û civak hemî destê xwe bidê hev û tehîla çêkin yani yek karê rê li pêşiya talasîmya bigirê. Te behsa xwînê kir ew cem li benga xwînê li cem li vir heye? Benga xwînê li Qamişlo tune ye. Li vê dê li nexweşxaneyê em ji nexweşiyê xwe re dikişênin. Ne bengeka giştî ya. Ji bo taybet ji bo ji bo nexweşiyê vê dirê. Weke va nexweşxaneyê dî em ji nexweşiyê xwe re dikişênin. Hûn têsta hemû ka ser we çêdikin? Têsta atişavî ya kezebê ya nexweşiya. Çar tehîlane hevalê me yê mexber dikare ji we pirsê. Çar tehîlê ê sereke ê ku diriya xwînê dineqilin yanî ew aş sîvîl têya bi kevitsî, eml ustralî û êdiz û siflis ve her çara ser kîsa hemka çêdibin. Li vê dê wextê xwîn tê kişandin li vê dê sê derba zimra çêdibê berîn bidine nexweş. Ew teqeze bê gun ew xwîn ya Oda oda ku xwînê dikişênê ew zimra çêdikin diçê odaya tehlîla tehlîliya vê me gotin ê selamê li wê dê dîsa zimra çêdikin û berîn bidine nexweş zimra çêdikin. Min dît nexweşiyê te wilo girêdaneke hijêkirin jî heskirina navbera te û nexweş ew nexweş nexwe her dijî heye. Gî çû tên. Ev dor 20 sal ez va nexweşa ve me yanî berî nexweşxane jî vebê weka peywendîke min wa taybet heye yanî ez û nexweşiyê talasîmya a û piştî nexweşxane vebû bi rastî xidmeteke mezin û gelekî wilo ew êş û azeriyê wa û muaneya gelekî sivik kir yanî berê benga xwînê li cihekî bû ya dewletê û nexweşxana wetenî li cihekî bû yek bakurê Qamişlo bû yek qoblet bû gelkî teezibîn diçûn û dihatin niha ser textê xwe dirûnin hemû li cihekî ya. A hemû li cihekî ser textê xwe dirûnin heta naçin mexberê jî em xwînê ji wa dikişên tehlîlê wa dibine mexberê tehlîlê wa tênin textor wa dibînê em xwîna wa didine wa bê ku nexweş Herê werê bê gogla bitê. Ha û weke dibînê yanî nexweşxane paqij e, mukeyef e, tekîz tê de heye, filterê avê tê de, ava sar û germ. Em ware dileyîzin, em hinek leyîstika didin awa. Yanî wilo de'meke weke derûnî û divê dê belkî tenha we bibînê jî hinek xwebexş hene. Ew dewreka temrîdê perwerde bûn ser temrîdê li derve û li vê dê ana. Yani nexweş xwe jî alîkariyên xweşê jî dikin. Ew nexweş in, nefsa wan nexweş in û ew xwînê ji xwe re jî dineqilênin û di hevalê xwe jî. Û ana belkî we dît yanî werîdek niha nexweşê bikin ew werîda vedikin û ew xwînê didin awa û ew xwînê dikişênin û ew yanî nexweş xidmeta nexweş dike. Em gelekî spas ya te dikin serkeftin ji we re bê seta te xweş gelek spas. Temaşevanê hêja Gunê Xweştevî niha me ên hevdîtinê çêkin bi mamosta xweşika Ranya Hisên re ew înakê mamosta psîkolojî ya ya alîkariya psîkolojî li nexweşxana ya dil ya nexweşxana ya Heyva Sor beşê telasîmya. Te xweş çawa tê xeleka ma? Ser çava ser. Çawa yî baş î? Baş im spas. Em dît li vê dê rastîka ev atmosfîrê ku zarok tê de û nexweş tê de weke malbata wan nake û tu dayî min jî kê li vir wî weke xwişka we weke dêka we nake. Dixwazin behsa vê yani tiştê psîkolojî ê dirûnasî ê nefsî bikin. Belê ser çava wan hatine. Xwe mekteba nefsî salek wê vebûye. Salek wî li vê de. Dikare bêje alîkarî van nexweşê ê gelek gazinê wan ji ber bêjin tenemur di civakê de bû. Û ji ber alîkarî wan jî ji bo karibin meselen em bên tekeyuf bi nexweşiya xwe re bikin yan jî teayuş bikin vê nexweşiya hanê re jî. Him jî alîkarî malbata dikin bêtir ji alî dayîk û bav. Ew em bêjin muqeddimîn riayê bi erebî. Bernamijê me gelek in yanî. Berî her tiştî em dixwest em em bên sîqa bin nefs cem wan ava bikin. Xwestin ew jî însanekî normal e. Erê nexweşî heye bes weke weke vê xelkê. Û ji bo wilo jî me ew me'rad çêkir va em dikarin em nexweş bin em çawa bin em dikarin tiştên xweş çêkin. Parka Azadî we çêkiribû. Parka Azadî me çêkir. Ji xwe li vê mektebê hemû zarok li vê dekê kar ew karê desta dikin. Ev karê wa wa Ji xwe tiştekî hindik mayî li wê dekê ew pirê wê me erd kir û ji xwe giş çûn yanî xelkê karê wa gelekî ecban. Em bêjin îhsas bil încaz ev tişta dihêlê li hemberî ev tenemûr bisekine. Alîkariya xwe bikin û weke di vî welatî de weke jiyana weke jiyana xelkê hemû Em dikarin yanî ne tenê ez ez wek bê hemê xwe bavêm ser xeyrî xwe wek bê yanî tîkal bikim ser musaedata ya ser wilo ge ez rojekê bikim ez karim. Yanî îhsas bi sîxa bi nefs ji bo hemberî tenemûr. A din musaeda malbat. Li vê dekê Mesela celsê me ê bi tenê hene, ê ferdî hene, celsê cemaî jî hene. Yani carna dronên bi nexweş tenê re û carna bi nexweş û malbatayê wî re ji bo Temam, muşkîlak nexweş hebe, muşkîlak dayika ê nexweş hebe carna. Carna em bînin dê yanî hala wê nefsî tabanî gelekî meselen em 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 wê dawe dikin vê de ino muşkîlak heye ew zarok fewren diesir bi ca xwe. Xasin zarokê Medya wî jî qebûl ke weke zaroka xwe mêzo ke zaroka normal. Tamam. Na ew muşkîla ku li malê hebe jî ew zarok diesirî yanî. Carna rûniştin bi war tenê re rûniştina cemaî heyî zarok dilîzin. Tiştin destê xwe çêdikin, resim çêdikin. Ew hestê di hundirê xwe derdixin. Carna ew jî diştexilin. Carna nîqaşek wilo ilmî besît hebe ji bo zaroka. Hûn bar diştexilin weke malbatekê. Wek malbatekê hûn bar diştexilin. Ew zarok bêtir karibe biştexile li mekteba nefsî, bêtir karibe hestê xwe dibêje ji malê carna. Carna yanî em. Hinek ji wan li vir nexweşa bi xwe jî kê xwe baş kirin li vir kar dikin. Ê nexweş bi xwe bo hemşîre û alî nexweşî dî dikê. Xwe gelek nexweş hene li vê de xwe bexş kirin ji xwe ji bo ew jî yanî hem ji karê vê de kê wekî karekî ew kari bikim em bêjin ew Wekî karekî wek ku temrîdê dikin, him jî hinek carna hez dikin me mamoste em hez dikin alîkarî tey mekteba nefsî bin li vê dekê a dûrenî. Em yanî tim jî em dixwazin li kêleka wan bisekinin, li kêleka malbatê bisekinin, malbatê bielîmin çawa teamul vê nexweşiyê bikin. Mesela we'y, tew'iya, muhaderatin hin mesela û çawa teamul bi zarokê xwe bikin. Carna em dê û zaroka bi xwe re derbasî neşat dikin. Carna zarok tenê ne. Ji xwe karê dest Kî alîkariya we dike ji bo ev tên tiştine hene pere jî lazim e ka te pêşangehekê bikin heke tiştine carim dî hineka diyarî jî diyarî jî we bela dikin li va zarokan. Bi xwe ê wek bê xwedî xêr hene alîkarî zarokan dikin. Banga te vekirî ji banga te ji war vekiriye ji hemû Ji xwe derî vekirî ji gişare kî alîkarî wan bike. Ê him elab tînin hinek jî ne ne xwîn tenê erê. Him hinek elab tînin, hinek jî alîkarînî em bêjin carna bi rengên din jî tînin. Mesela mesela lê nedafê ê biçûk ji wan tînin, hinek hene yanî hinek xwarinên ê fêde ji wan tînin, biskot tînin. Erê yanî derî vekirî ji ê xwedî xêr ê kî karibe ji wan re alîkarî Derbas wan cem ofîsa te min dî weke jilê weke malê yanî. Belê. Yani heta tiştekî textorî tê de nîne. Erê. Heta jê te jî kêsmî dixwe Na nake. ew ji xwe çênabe ez cilê Weke malê textorî xwe yani. kim ji bo ew zarok. Te dî zarok hinek biçûçik hene. Wextê cilê textoriyê li te bi derzî ji derzî ditirse ji wî wê dibê ew Tabii derzî jî ya li mixê. bên êşê ne Ew yani. di girê didin û êşê girê didi bû cilê textoriyê carna. Mesela ev oda te weke weke mala wî nake. Ê min nexwestin. Ê min ez bi xwe tenê di belkî di endamê meşfê de min cilê textoriyê li xwe nekirine. Em cilê meşfê ê endama bi xwe nekirin ji bo xatirê zarok bihisin û yek ji malbatê yek ji bes kar li alî karî yanî alî wî bisekine. Xwe zarok tên jî berê xwe din vê de yanî vê tên vê dekê Çi şêta te ji xelkê re taybetî berî ku zewacê ji bo ev nexweşî bi zarokê war çînebî? Berî her tiştî em bên tehalîl tehalîl ê berî zewacê ev gelekî giring in. Ji ber Ev nexweşî yanî dê û bav ra cih gunhê zaroka. Dema Bo nexweşî nexweşî çêbû nema çêbin çi nema çêdibe. Ev gelekî giring in. Ev ev em dibêjin em bên pirbûna van halata jî ji ber ku kes guh nade tehalîlê berî Taybetî zewacê jî. wextê helê hevdû tên keç am ya keç xaltî ke wek. Bêtir bêtir zewaca meriva. Ana em dibêjin jî hinek dijî me tev wilo jî xelk qane nabin. Em bêjin zewaca meriva ew nexweşiyê wîrasî çi nexweşiya wîrasî a tade bike derdikeve jî. Ji ware pêwîst ter bêhtir jî êdî. Erê rast e. Em gelek spas ya dikin saeta te xweş be. Spas. Saet xweş be. Spas. Tavşanê hêja niha me ên hevdîtin çêkin bi birêz re birakê me Husên Edrîs hem nexweş e jî û hem xwebexş kiriye li vir karê hemşîriyê dike li nexweşxana Telasîmya ya Heyva Sor. Tu xêr selamet hatî birayê. Çawa tu baş î? Şexbarê te ne? Birayê Husên û ez dixwazim bibêje tu kengî dest pê kir tu bi nexweşiya xwe hesayî û tu bîrewer bûyî û çi wek bi erebî dibêjin çi muaneta te bû çi zehmetiyê te di heyata xwe de kişandin? Demê ez pê hesiyam nexweşiyê emrê min çar sal bû. Yanî ji wê çaxê heya na mualecê dikim yanî ev hey teqrîben ji xulê du sal du sal nîva vê dekê mualeca xwe dikin yanî ji ewil de me muanet kir bes ana elhemdulillah muanet tune yî. Te xwînê her gav xwînê dide te? Eh her gav xwînê her meh dixwînê neqelîn bes. Û te tu ço tu tu bi ser ve bûyî tu herî tu hemşîriyê bikî tu temrîdê bikî? Ev mecalê min tabî zû de bû bes piştî ev heyva sor çêbû ez hatim vê dekê. Yanî ez aliyê hevalê xwe wan nakê dikim. Te hevalê xwe nexweşiyê dî dikim. Çi benga te heye ji xelkê re ji bo nexweşiya we tu çareseriya wê neke sereke xwîn e. Her çiqas hûn xwînê dibin? Her meh. Hinek jî her 20 rojan, hinek sibûyeke hesib. Û benga te ji xelkê re çi çêbin dayê min xwînê Yanî bidin benga we me xwe ji bexş bidin. xelkê re heye bên xwînê bi te bera bibin ji heyva sor re. Yanî nexweşên me hene Her sibû tên, nexweşên jiyan her yanî sibûyê di carî tên. Hinek jî yanî heftê di cara jî xwînê didin. Erê ev yanî xuda bi agekî dadikeve. Bila Hesen di malbata we de tenê ev nexweşî bi te re heye? Na em sê heb in. Çi bi benga te ji dê û bava re ye berî ku bizewicî? Dê û bava rê tehlîla a berî zewacê çêkin. Ji bo yanî bi musteqbel nexweşî xwe zarokê wan ji nexweşî dernekeve. Çi hêviyê te hene di paşerojê de ji ji xelkê re jî bêjî û tu ji yanî ê ku berpirs di aliyê tenduristiyê de? Yanî aliyê nexweşiyê me bikin ê telesîmya qismê me yê telesîmya û ê pençeşêrê heye yanî. Û ji aliyê xelkê ve çawa tê xelk carna jî li nexweşiyê dimêzên yanî wek kêmasiyekê jî kirin. Erê wek kêmasiyê bes êm em kêmasiyê nabînin. Em nexwe yanî wek însanekî adî ne. Ez ji xwe ew gotina dixwazim li pê behsên jî û milet jî kê dengê. Yanî milet tiştekî difikirin û em tiştekî difikirin. Çi çi guhanget ji ware ew nakê lo meyzin arî we bikin û weke weke we normal we bibînin. Yanî em yanî wek nexweşîkî adî yanî wek got şewbê bikeve adî yanî nexweşî tesîma yanî Zara wî xelkê tune yê. Yanî neqla wî nexweşiyê kesî re tune yê. Nexweşîke navedê, nexweşîke nexweş tune dikeve û xwîn jêr lazim e. Bes xwîn tenê lazim e. Alîkarî jêr lazim e. Erê alîkarî. Em gelek spasîya te dikin. Seheta we xweş be Hesîn. Gelek spas. Sağ ol. Temaşvanê hêja weke we dît em hetên dawa programa xwe ya Derd û Derman li ser Kanal Rojava TV. Îro xeleka me taybetî li ser nexweşiya xwînê ya thalassemia bû. Heta xeleka nû ya Derd û Derman li ser Kanal Rojava TV bên di xêr û xweşiyê de dema bîne xweş.